Îro sê heftî li ser girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ebdirehman Apo ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li devera Efrînê derbas dibin û hîn tu agahî li ser cihê girtin û rewşa wî nehatiye zanîn. Ebdirehman Apo di şeva çarê vê mehê ji aliyê dewriyeke çekdarên PYD'ê ve li Efrînê ku navê xwe dikin Asayîşa Rojava hatibû girtin û ji bo cihekê nediyar hatiye veguhestin û hîn tu agahî li ser çarenivîsa wî nehatiye zanîn. Çekdarên PYD'ê di roja girtina Apo de soz ji malbata wî re dabûn ku ew ê piştî nîvê demjimêrî vegere mala xwe, lê soza PYD'ê derew derket û heta niha Ebdirehman Apo girtiye û venegeriyaye mala xwe û bi tometên cor bi cor tometbar kirine wek gotina axaftinên xirab li ser rêveberiya wan di kenalên ragihandinê de û belavkirina nûçeyên nerast li ser siyaseta PYD'ê li Efrînê. Ji bilî girtina girtiyê gotina rastî Ebdirehman Apo, li Efrînê gelek kesên din ku piraniya wan endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ne di zîndanên PYD'ê de ne û hîn cihê wan jî ne diyar e ku di çi zîndanê de ne. Weko Ehmed Xelîl Sîno ku di pazdehê meha nihan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin. Ehmed Osman Seydo ku di pêncê meha yazdan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin û hîn çarenivîsa wî jî ne diyar e. Îdrîs Îsmaîl Elo ku di heştê meha yazdan ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Felemez Resûl Osman ku di dehê meha dehan ya sala 2015 ve ji aliyê PYD'ê ve girtiye û hîn çarenivîsa wî jî ne diyar e. Cemal Şêx Îsmaîlzada ku li Efrînê di dehê meha dehan ya heman salê de hatiye girtin. Zekî Mûsa Mûsa ku di yekê meha duwazdan ya 2015 ji aliyê PYD'ê ve li gundê Basilheye li Efrînê hatiye girtin. Rênas Ebdirehman ku PYD'ê di roja heftê meha yekan ya îsal li meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî ne diyar e. Ferhad Mistefa ku serkirdeyê Tevgera Ciwanên Kurd e li Efrînê, ku di 22 yê meha nehan ya 2015 ve heta niha ji aliyê PYD'ê ve girtiye. Çekdarên ku navê Asayîşa Rojava li xwe dikin yên Partiya Yekîtiya Demokratîk ji bilî van girtiyên siyasî bi dehan ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlî refên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêş yên şer de.